Biborîne. Xudan gazî dike û dibêje, Biborîne. Dibê tu niha di rewşek zor û zehmetî de jîn didi. Dibê niha tu dilê te, bedenê te agirek tê de ye. Çimkî kesin hene tu hêşandiye, kesin hene planin nerind li serî te kirin, kesin hene gotinin nexweş bîsî te kirin. Û bejna te dinalê, tu dişawitê, tu nikanê karekî bikê, tu nikanê razê, dest wî tiştî li serê te kirine. Rast e, rast e, heqî te heye, mavê te heye. Lêborîn tişkê zor û zehmet e. Mera di her demekê de nikanê ji kesên em hêşandine mera jê re biborîne. Lê Xudan îsan gazî dike, dibê ji wan re biborîne. Xudan îsan li ser xaça pîroz digot, Bin hêşik mezin de bî, li wê ezmanî, li ser wê xaçê, dinalî xwîna wî dirjî û tî û birçî bî û ser wê tiştîgî de digot, Bavo, bavo, ji wan re biborîne, çimkî ew na nizanin çi dikin. Xwişka min, birayê min, belkî dibê hêşê min û te ne mîna êşê Îsa li ser xaçê bê. Dibê êşê me ji wî kêmtir bê ya ji wî pirtir bê. Gor fehmbînê me, belê lê Xudan Dibêje lêborîn ew karê mirovê herî bihêz e, lêborîn ew zimanê mirovî li pêş e, lêborîn ew zimanê kesê Xudan nas kiriye. Belkî dibê tu li ser şixul û tu xew dikê, tu nikanê xew bikê, çimkî hewna tim tên balê te. Tim Îblîs dihêlê te bixapînê. Îblîs dihêlê wana tim bînê balê te de ku tu şa nebê, şahî di nav te de çênebê. Lê îro bi Îblîs re bibê bes e, te îro roj, te heqa roj ez ji hêşandime. Lê îro ez kê ji hemî kesên ez hêşandime, ez kê ji wan re biborînim. Biborîne da ku tu bijî, biborîne da ku tu bijî.